Ne her kes di jiyanê de hestê mirovahiyê li cem heye. Ne her kes dikare êş û azarên xwe paşguh bike ta ku xeynî xwe kêfxweş bike. Bi cil û bergên rengrengî, pozekî sor porekî cawaz, ji vê derê widriya alan ve kêf û ken derbasî nav dilê zarokan dibe. Min zarokên ji xwe biçûktir nedîtin û ji biçûkaniya min hêviya min ew bû ku rojekê ji rojan karê min di nav zarokan de be. Ev gotinên Alan Serhan in, xelkê Rojavayê Kurdistanê ji parêzgeha Hesekê ye û li Herêma Kurdistanê dimîne. Gava ez hatim dest bi karê Munezemeyê Însanî kir beşê zaroka. Bi rastî ji gava ez zarok bûm min hej zaroka dikir. Ji ber ez yekî tenê min xwe hek min ji min meztir hebû. Îca kêfa min ji zaroka pir dihat. Min zarokê ji xwe biçûktir nedîtin û hêviyek min hebû û niha ez mezin bibim karê min bi nav zaroka de bû. Ji dema ku Alan ji sala 2013 ve penaberî Herêma Kurdistanê bû û rondik û êş û azarên zarokan dîtin, biryar da ku cilûbergên muherricî li ber xwe bike û beşdarî bi xwe bexşî di her çalakiyekê de ku zarok tê de hebin, çi li Herêma Kurdistanê be û çi jî li Iraqê be bike ta ku dil û kêfê zarokan xweş bike û parekî ji êşa wan hilgire û ew biryara xwe bi cih anî. Penaberê Sûrî, zarokê Sûrî ji bajarê xwe hatine bazdan, reviyane ji bo şer û pevçûnê. Bi gelkî pêwîst e kin ji bo lêvê wan. Bi rastî min biryarek da, biryarek ez dibînim biryarek gelkî zehmet bû û gelkî xurt bû ji min re. Min biryarek da ino ez cilê muherrij li xwe kim û ez heflakê ji wan re çêkim ka ez ninerim bê çawa, bi kêfa wan tê ya na. Alan dibêje ku êdî zarok bûne beşek ji jiyana wî û qet nikare dûrî wan bikeve û dema ku ew ken li ser lêv rûyê zaroka dibîne ew penaberiya xwe ji bîr dike. Kenê zarokan ironiya pêşeroja wan e. Lê ya balkêş ew e ku ew kesê ku ken di dilê zarokan de diçîne bi xwe zarok be. Alan ji ber hezkirina wî ji zarok û ji karê xwe re her du zarokên xwe yên bi navê Diyar û Lîlan tevî temenê wan yê biçûk fêrî karê xwe kirin û her du zarok li gel bavê xwe berê xwe didin gelek çalakî û nexweşxaneyan ta ku dilê zarokên nexweş xweş bikin. Ev şeş sal bi bavê xwe re dirim kêfê dixim dilê zaroka de, em dirim ba sêwiya jî û em dirim ba nexweşxana seretana. Navê min Leyla ne, umrê min neh e. Ev çar sal ez bavê xwe re ez kêfê dixim dilê zaroka de. Gava zarok kêfxweş dibin ez jî kêfxweş dibim. Di encama gerra alan ya berfireh di nav zarokan de li deverên cuda cuda û hezkirina zarokan û kesên derdora wî jê re alan û karê alan navdar bû û êdî bi navê Balyozê Zarokan ango Sefîr Tifûla tê naskirin û ew soz dide ku ew dê heta dawiyê Li gel her du zarokên xwe di karê xwe yê xwebexiş û mirovahiyê de berdewam be. Delal Xelîl, Hewlêr.